Wek tê zanîn îro salvegera Şehîd Sema ye. Şehîd Sema Yücel li hemberî dagirkeriya li ser Kurdistanê, li hemberî xeta îxanetê, xeta teslimiyetê ya ku dixwest di Kurdistanê de pêş bikeve û dixwestin bi vê xetê komploya navdewletî ya ku li ser Rêber Apo didin meşandin encam bigirin, heval Sema got her însanekê ji bo wîna du rê hene, rêyek ya qencî ye, rêyek ya xirabiyê ye. Çawa ku li ezmanan yek roj heye, li ser erdê jî ji bo me yek xet heye, yek riya azadiyê heye, ew ji riya şopandina xeta Rêber Apo ye, riya şopandina Mazlûm Dogan e, riya şopandina Zekiye Alkan e. Ji bo vê çendê em jî di roja me îro de dibêjin, yanî çawa ku heval Sema got li ezmana yek roj heye, li erdê jî em ê yek xetê ji bo xwe bipejirînin, em ê yek rojê bibînin, ev roj jî Rêber Apo ye ku bi hemû hewldanên hêzên desthilatdar xwestin roja gelê Kurd tarî bikin, xwestin roja gelê Kurd tune bikin, lê bi berxwedana Rêber Apo ya 50 salan û taybet berxwedana Rêber Apo ya 26 sale di bin girava Îmraliyê de di bin şert û mercên herî zehmet dide û bi tekoşîn û fedakarî û dilsoziya rêhevalên wek heval Sema me kariye ku em roja xwe li tevayî cîhanê şewq vedin. Dema em îro temaşe dikin xeta heval Sema dayî meşandin gihaye lûtkeyê ku êdî tenê ne ji bo gelê Kurd, ji bo tevahiya mirovahiyê bûye hêza çareseriya pirsgirêka bûye hêza tekoşîna li hember desthilatdariyê. Ji ber heval Sema demek ku dest bi çalakiya xwe dike di nameya ku li pey xwe de hiştî, dibêje ez ê di nava heştî Adarê û Newrozê de ez ê pirekê çê bikim ku çawa wê jin bikarin vê tekoşînê mezin bikin. Di roja me îro de em dibînin li çar aliyên cîhanê çawa tekoşîna jinên Kurd, tekoşîna berxwedanvanên Kurd ji bo jinan û ji bo gelan dibe îlhama tekoşînê. Ji bo vê çendê demê em behsa şehîda dikin, demê em bîranînê şehîda bilêv dikin, em vêna baş dizanin ku erkê ku dikeve li ser milê me gelek gelek zehmettir dibe ku em bikarin vê tekoşîna şehîdan, vê berxwedana ku îro tê dayîn hîn mezintir bikin û xeyalên şehîdan bigihînin serkeftinê. Ji ber ev rastiyek e, demê em dîroka Tevgera Azadiya Kurd, dîroka PKK didin ber çava em dibînin ku yanî her şehîdekê ji bo me bûye hêzek ya tekoşînê. Taybet hêzên desthilatdar bi destê dewleta Tirk xwestin ku bi şehadetan Tevgera Azadiya Kurd lewaz bikin, têk bibin, ji ber heval Sema ji cihek wisa hatibû ku cihê ku digotin me tirbek ji bo Kurda çêkiriye, me Kurd kirine li wê tirbê de û me ser beton kiriye, êdî navê Kurd û Kurdistanê wê li tu dera neyê bihîstin. Heval Sema jinek ya ku li Çiyayê Agirî, li bedena Çiyayê Agirî de mezin bûyî û bîranînên îsyana Çiyayê Agirî mezin bûyî, lê heval Sema ev îsyana ku bi dijwarî hatî fetisandin carek din di hundirê xwe de, di xeyalê xwe de, di mejiyê xwe de, di tekoşîna xwe de mezin kir û em îro dibînin ku ew îsyan êdî li tevahiya cîhanê belav dibe. Ev bûye rastiye ku êdî wê ne hêzên dagirker, ne hêzên hevkarên dagirkeran yê weke navdewletî em binav dikin, wê nekarin Tevgera Azadiya Gelê Kurd, wê nekarin xeyalên azadiyê yên Kurdan têk bibin. Ev tekoşîneke ku ji mîrasê heval Semayan tê, ji mîrasê Rewşenan tê, ji mîrasê Mazlûm Doganan tê, ji mîrasê Zîlanan tê ku di roja me îro de em dikarin li tevahiya cîhanê bi Kurdbûna xwe serbilind bin. Em dikarin di tevahiya cîhanê de bi Kurdbûna xwe hêz bidin tekoşînê û taybet di roja me îro de em vêna dibînin. Lê em carek din wek gelê Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî, taybet wek jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî vêna dibêjin. Biryardariya vêna didin. Em bên çawa heval Sema li hemberî xeta îxanetê, li hemberî xeta teslîmkariyê, li hemberî xeta paşverû ya ku dixwestin bi vê xetê Tevgera Azadiyê lewaz bikin, got li ezmanan yek roj heye, yê li ser erdê jî di tekoşîna azadiyê de jî yek xet ji bo me hebe, ew xet jî wê Rêber Apo be, em jî li ser vê biryardariya. Heval Sema û bi hezaran cangoriyê wek Heval Sema carekê dibêjin, Eger tekoşînekî azadiyê hebe em ê wê tekoşînê bi Rêber Apo re jiyan bikin. Eger xweşiyekî azadiyê hebe em ê wê xweşiyê jî bi Rêber Apo re jiyan bikin. Ji bo vê çendê îro li çar aliyên Kurdistanê û li derveyî Kurdistanê tekoşîna gelê Kurd bûye hêza ku bikare li hemberî hemû sîstemên desthilatdar li ber xwe bidin ji ber ev rastiyek e ku eger îro li her çar aliyên cîhanê bi dirûşma Jin Jiyan Azadî tekoşîn tê meşandin, jinên Kurd, tekoşîna Kurd dibe îlhama serkeftinê. Eger îro di kesayeta Zapê, Metîna Ava Şîn de dewleta Tirk dixetime, hemû rê û rêbazên wê yên qirkirinê yê li ser gelê Kurd tên tunekirin û tên valaderxistin, Ev hêza ku me ji kesayetên wek heval Sema girtiye, hêza ku me ji kesayetên wek heval Mazlûm girtiye, hêza ku me ji kesayeta fermandar Zîlanan girtiye. Carek din em di kesayeta heval Sema, heval Zîlan de hemû şehîdên doza azadiya Kurdistanê bi bîr tînin. Em dibêjin şehîd namirin, şehîd namirin bijî Rêber Apo.